Kî naxwaze ku deynî wî werin jêbirinê? Kî naxwaze? Ya kî naxwaze ku deynî wî aniha bibin sifir? Kî naxwaze baş e gunehên wî werin efûkirinê? Ez bawer im her kes e. Ne wisa? Her kes dixwaze ku deynî wî ji vê dinyayê biçe, deynî wî bibin sifir û her wiha gunehên wî werin jêbirinê, gunehên wî werin efûkirinê. Kî naxwaze? Her kes dixwaze. Bêguman îro em ê behsa gunehan bikin. Em gunehan dikin, piştê gunehan Rebbê alemê îmkanek û derfetek û nîmeteke wisa daye ku ew jî tobekirin e. Divê meriv tobe bike. Rebbê alemê îşareta vê yekê dike. Tobeka nesûh. Tobeka nesûh çi ye paşê gelo? Ew ê çawa gunehê me werin efûkirinê? Wext, dem, cî, kes ecaba girîng in ji bo tobê, ji bo qebûlkirina tobê ecaba girîng in, muhîm in. Em ê îro van yekan xeber din. Bi taybetî girîngiya tobê, tobe çawa ew ê were kirinê, tobeka nesûh çawa ê were kirinê, dem, wext jê re lazim e, ne lazim e, em ê van yekan xeber din. Îro bi taybetî mijareke gelekî xweş e. Di nav bernameyê de cezê pirsê wê jî her wiha ez ê bibersivînim. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem ku di derbarê vê yekê de dibêje ku Etaizul mine zembi ke men la zembele. Piştê ku we gunehekî kir hema yekser toba xwe bikin ku Rebbê alemê guna we gunehê we efû mexfîret bike. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibêje ku ji sehabeyên xwe re dibêje ji rojekê yekî ku gunehekî û gunehên wisa mezin kiribû ku 99 Mêra kuştibû. 99 kesan kuştibû. Gunehê wî zaf bû. Rojekî kete dilî wî got ez ê tobe bikim. Ez ê çawa tobe bikim? Pirsî pirsî yekî nîşan da. Got evîna wek bêjin kesekî muhîm e. Ew zane tê çawa tobe bikî. Çû cem wî. Got halê meselê min ev e. Min 99 kesan kuştiye. Ez ê çawa tobe bikim? Got te 99 kesan kuştiye? Got toba te qebûl nabe. Hema yekser li kêrê serî wî jî xist, wî jî kuşt. Zivirî hat dîsa pirsî, ya got ez ê çawa tobe bikim? Ez dixwazim tobe bikim. Got filan derê filan kesek heye, zatekî, alimekî, ewliyayekî muhîm e, here cem wî ew ê rê û rêbazê ji te re nîşanê te bide. Çû cem wî, got halê meselê min ev e, min sed kesan kuştiye, ew ê çawa ez ê werim efûkirinê? Me got ya. Ew ê çawa were sifirkirinê gunehê meriva? Ew ê jî wisa got. Got ew ê çawa gunehê min were efûkirinê? Ew ê zatê jê re got ku a niha li vê derê tobeya xwe bike. Ew ê tobeya te qebûl bibe. Rebê alemê înşallah got ew ê qebûl bike. Tobeya xwe kir, got însanê Qewmê te, mehelleya te, derdora te, warê ku tu dijî jî însanên ne baş in. Here dereke ku misliman li wê derê zêdetir in, qene ji rê de ne, qene tu ser toba xwe bisekinî. Me got ya, tobe muhîm e, tobe nesûh jî muhîm e. Ew jî rabû, derkete rê, ew ê here warê ciyê ku misliman lê zêdetir dêya dijîn, ew ê here wê derê. Çû wê derê nêzîkê du rojan de wisa nîvî hema bije rê nîvî kir. Rebê Alemê li wê derê jiyana wî rihê wî jê stande. Melekên rehmetê, melekên xezabê hatin ser cesedê wî. Hatin ku rihê wî hilnin. Melekên ezabê gotin evîna însanekî ne baş e, di heyata xwe de her tim ne baş bûye. Em ê bibin cehenemê. Melekên rehmetê jî gotin ya tobe xwe kiriye. Wisa çênabe hewqas rê hatiye tobe xwe jî kiriye. Ketin nava gengeşiyê li hev nekirin. Rebê alemê ji wan re melaketek şand û ji bo ku ji wan re bibe hakim. Melekê hakim hate got em ê bipîvin. Kîja cî nîziktir be yanî ciyê ku meşiya ji bo ew ê biçe bajarê mislimanan ew der nîzik be ew ê here cinetê. Ê din be berî bidin cehenemê. Pîvan nîzikê wisa bostek wisa bostek ku nîziktirê Warê ciyê mislimanan bîye. Goyî bişînin cinnetê. Rebê alemê wisa dike ku carna ji bo bostek jî meriva dixe cinneta xwe. Tobe girîng in, tobe muhîm in. Remezan jî ji bo vê yekê tê. Ji bo ku em gunehê xwe têxin bîra xwe û em tobe bikin. Îro dem dema wê ye. Ez dibêjim hûn bi xêr hatin, ser çavê min, ser serê min re hatin. Bernameyeka ku îro em ê ji gunehê xwe rizgar bin înşallah.